Nizim ke nî ferê nî ferê bi tune. Xwedê xwe wer xanî da. Destê tu ez xweşagir ber boyê. Eve dîmenên şer in li mîhwerê Tilisxov. Piştî li spêdeya îro çekdarên daiş hewl day bi rêka gule hawin û topan êrişê bikin ser sengerên pêşmergeyê. Fermandarekê pêşmergeyê jî bi vî awayî behs li vê êrişê dike. Wek diyar saet 8:30 tunda sarox danane me danane heykelê me û danane qaid me saroxet me cih bûn ka konkord bûn çi bûn em heta vê dirsî nizanîn çi sarox bûn hinde birîndar me dan birîndariya elhamdulillah 5-6 birîndar bes birîndarêt me baş in êkê xeter baw jî vê gavê baş hêt emeliyatê da înşallah Xwedê dê şîfayê bo fireket û da Daeş bizanin tîroristê Daeş ku wiriya pêşmergey hemî gava bilind e wiriya pêşmergey çi ca nayête xar. Her wextekî livîneke wan bibînim ez teqê lê dikem. Yanî me emrê hey ji cenabê Lîwa Wehîd Kovilî emrê daye me. Em edet doşik her herekeke wan bibînîn em di teqê lê keyn. Ji çi wextê me herekeke wan dît em teqê lê dikeyn. Ji ber hindê em teqê lê dikin çiku spêdê were def me şer bû. Sengerên pêşiyên şer in li Tilisqof. Pêşmerge di meha Remezanê de jî lê ew wekû amaje pê dikin ku rêyeka berz li sengerên pêşiyên şer heye. Bizanîn gotina wan li ser şerê evro li mîhwarê Tilisqof çi ye. Am evro ke wekû diyar ku çekdarên DAIŞ hewl da bi hind gule hawana xwe nêzîkî sengerên pêşmergî we çawa bersiv li ser van hêrişê wan da? Pêşeyekê bi xêrhatina wê qenatên Antîtkîn ku hatî dev me liqa me kirî. Vê seherê saet 8:30 hindek sarûx deynan me bizim sarûxin debabên an xêr sarûxin deynan me cemaetên me pênc şeşek birîndar me heyîn û birînê to jî gelekî sivik in. Me jî quweta êkê ne ev kete sala siyê di vî senterî de vê cepheyê de ku hêj çi ratibû çi meaş jî nehatine wergirtine. Em ê hatiye vêrê ev ev eqîneka sîqeka baş a hatî û rêya me hemî gava berz e remezan bî spêde bî sihar bî şev bî îşala em her roj bi rojê saet bi saetê wiriya me berztir e û îşala berztir jî bît û tu nacahtir jî bîn. Piştrast piştrast bin yanî malê xwe êmin bin em sozê deyne wa soza soza şerefê deyne wa em hîngê sengera berdin îla bên ser tarmêt me re biçin. Heval Bişmeyê diyar gundê Batna ye. Ku wekû diyar ku hin caran velivînên çekdarên DAIŞ di nava wî gundî de tê dîtin. Lê pêşmerge jî di sengera de di amadebaşiyê de ye ji bo rîpirîbûna her velivîneka çekdarên DAIŞ. Sîpanamêdî ANRT. Mihwerê Tilisqof.